Em li Senterê Nadiya Murad in li qeza Şingalê. Li vê derê Lijna Rizgarbûyên Dest DAIŞ'ê û Lijna Qerebokirinan û Dadgeha Giştî ya Şingalê li gel Rêveberiya Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan kombûnek hatiye encamdan di gel xelkê navçeyê û kes û karên qurbaniya. Helbet ev kombûne bi serperiştiya Destpêşxeriya Nadiya Murad bi rêve diçe. Nwênerê destpêşxeriya Nadiya Murad wê digel min bê zanyariyên zêdetir em ê ji wî werbigirin. Kak Selah eger dikerem ke vê derê spas ku tu digel me de bûyî. Çi armanc yan jî ji vê kombûnê çi ye? Hedefa wan, armanca wan ji vê kombûnê çi ye ku ev xelke li vê derê gihandîne? Gelek spas ji bo ke îro li vê derê hadir bûyîne. Bi rastî îro ke em badira Nadiya Murad li ser daxwaza xelkê me xasinê dewî de haya. Piştî gelek Pirsiyar wan heyne ji van daîre xedemî yê minteqê ew jî yek daîre tewîdat e, daîre muesset şuheda her wisa darulqeda ke şixul hemû li ba wê dimeşiyê adî jî daîre naciyat e. Ji ber gelek muamele wan hebûn, gelek pirsiyar wan hebûn. Îro me fer dît ke em van miletê li van dewayî re em bînin li vêrê kom bikin. Xelkê dihaya her wisa fiyatê mujtemî şingalî hemû ka li vêrê kom bikin. Pêk re karibin bi şeklekî mubaşir wechen li wecê pirsiyarê xwe jî bikin. Wan aliya miamlê wan çilo bi rêve biçe, ew miamlê wan rêve mayên gihiştine kêrê. Yanî gelek pirsyar hebûn û pirsyarê xwe jî bikin û bi şeklekî em wan mesûliyet wan daîre yan metlê wan daîre bîne miqabilî wî xelkê ke ew ê gazên wan heye gotî pirsyarê wan heye. Kurê min îro zewiciye weke min peraber. Kurê min îro zewiciye ez qetê. Heşt ji mala min digirtîne, ji 2015 were ez li miamelê wan dişixulim. Her gav her sal li bûn tina. Yanî tu zanî em li Kurdistan bû û mehkema al Şingal, mehkema li Sinûnê bû û cegê salekê hate Şingal jî. Elmuhim ev di salin e min miamela mefqûdê xwe xelas kire li merkeza şirtaya îxlaq kirîne. Xêr em ji kûrka xwe dixesirîn û bawer bike ez yek niha çar pênc meylon dînarê min ji camê re dên kirîn li miamilê min dayîn ne heta niha li min ez yek. Gelek spas. Ev kombûne bi xelkê re li gel aliyên redar yan jî aliyên berpirs re hatibû encamdan ji bo ku ji nêzîk ve rewşa xelkê bihêta berçavkirin yan jî ew arîşeyên ku di navbera xelkê û aliyên giştî de dihêne çêkirin ji nêzîk ve haydarê rewşa rizgarbûyên dest DAIŞ'ê bihête kirin. Eger xelkê jî çi gilî û gazinên xwe hebûn di vê kombûnê de aristeyê aliyên berpirs kirin.